Merhaba çocuklar. Merhaba embazênê. Heta ke şima bijûyê, heqê şima yê ke şima wayirê înan ê estê. Ma do derheqê nê heqanê şima de qisey bikerê. Ma do behsê heqê şima yê domanbîyayîşî bikerê. Semedo ke şima têna doman ê, şima wayirê nê heqan ê. Heme kesî ke heştiyes serran ra qijkek ê, sey domanî yenê hesibnayîş. Eke şima zî heştiyes serran ra qijkeker bê, yeno no vate ke nê heqî heqê şima yê zî. Heqê ke seba şima yê û şima wayirê înan ê ra heqê domanan yeno vatiş. Gelo heqê şima senî ameyê hedrekerdiş? Wina aseno ke şima zî mereq kenê. De vinderê ez behs bikerî. Dewletanê dinya qebûl kerdo ke heqê şima estê û seba ke şima nê heqanê xo bişuxulnê, Wazenê pêro zehmetîyan mîyan ra wedarê. Înan xo mîyan de mişewre kerdo û vato senî heqê pîlan estê, ganî heqê domanan zî bibê. Vate şino la nuşte maneno. Coka nê dewletan soz dawo yewbînan û bi awayêko hempar heqanê domanan bin nuştekî nuştî û îmza kerdî. Înan nê muqaveleyî ra vato Muqaveleyê Heqanê Domanan. Çar prensîbê serekeyê heqanê şima estê domanenê. De vinderê ez behs bikerî. Prensîbo yewin, cîya nêvînayîş. Senî ki şima zî zanê, rîyê erdan ser de xeylê welatî estê. Heqanê ki ma do behsê înan bikerê, seba pêro domanan vîyarteyê. Şima ra yew zî nêmaneno embazanê derdorê xo, la ney? Sey nimûneyî, çermeyê şima tayînan sîya yo, şima ra tayî bi kurdkî qisey kenê, Tayê zî bi tirkî, almankî û ziwananê bînan. Şima ra tayê hetê fîzîk û bedenî ra astengdar ê. Şima pêroyî yewbînî ra cîya yê embazên ê. Nê heqê şima seba ke şima heştes serran ra qijkekî dîyayî şima. Prensîbo dîyin, hesabkerdişê havila pîle ye domanan. Beno ke domanî heqê xo mezanî û reyna beno ke tayê sebeban ra meşkê wayîrê heqanê xo bivejîyê. Semedê nê sebeban ra pêro dewletî mecbûr ê ke seba domanan tayî tedbîran bikerê. Nê semedî ra zî muqaveleyî de wina ameyo nuştiş. Welatêk de wexto ke karo ke domanan alaqadar keno bibo, ganî goreyê başîya domanan bo û ganî dezgeyê ke domanan de alaqadar benê hûmara înan qîm bikero. No yeno çi vate şima zanê gelo? Ma vajê berpirsiyarê dewletan do çirê nêşkê çiyêko winasî vajê. Ma semedê perwerdeyê domanan nêşkenê mekteban awan bikerê. Eke wina vajê, o wext ma do muqaveleyê heqanê domanan yê ke înan îmza kerdo bierzî verê înan. Ma do vajê şima muqaveleyî îmza kerdo û şima mecbûr ê ke heqanê domanan bipawê. Prensîbo hîrêyin. Heqê cuyayîşî. Heqê cuyayîşî her merdimî esto. Heqê şima domanan zî esto. Sey pîlanê şima, ma mecbûr ê ke seba averşîyayîşê şima îmkanan peyda bikerê. No wezîfeyê ma yo. Prensîbo çarin, beşdarbîyayîşê domanan. Heya, ma ameyê prensîbo ke ez tewr zêde ci ra hes kena, beşdarbîyayîşê domanan. Sey nimûneyî ma vajî babetêka ke şima alaqedar kena esta, Heqê şima esto ke şima bi awayêko azad fikrê xo vajî. Şima ça de biwazî bi awayêko azad şima eşkenê heqê xo yê beşdarbîyayîşî ca bîyarî. Nimûne, keye de, kuçeyan de, mektebî de, eke şima biwazî cayêko fermî de zî şima eşkenê fikrê xo vajî. Eke çîyo ke şima rexne bikerî bibo, şima eşkenê rexne bikerî. Yan zî şima çîyêk biwazî Şima eşkenî waştişê xo vajî. Û ma pîlî zî seba ke şima fikrê xo ma de pare bikerî, ma mecbûr ê ke seba şima şert û îmkanan peyda bikerî. Şima senî biwazî şima eşkenê fikrê xo bi ê tewirî vajî. Heya domanenê! Wexto ke dewletan soz da yewbînan ke ê do heqanê şima bipawê, heqê şima yê bînî zî pawenî. Gelo şima zanî no heq kamcî yo? Seke şima vanê ma nêzanî. De o wext ez behs bikerî. No heq, heqê kultur û ziwanî yo. Heya, wexto ke ma vanê heqê kultur û ziwanî, ganî çi bêro vîrê ma? Werdanê ke ma wenî, kinc û kolanê ke ma danê xo ra, kayanê ke ma kay kenî, embazanê hemveranê xo de pîya bi goreyê cuya xo ciwîyayîş, çiyê ke pî û maya şima musnayî şima, têgêrayîşê şima û rojê taybetê ke seba şima yenê pîrozkerdiş. Ma vajî sey rojbîyayîşî, sey roşanan, sey gaxanî û ê bînî. Ma sey nimûneyêk vaji, kurdî serranewîya xo hîryesê çileyê de pîroz kenê. Cinîyî kincanê camêrdan û camêrdî zî kincanê cinîyan danê xo ra û wina gêrenî. Aha, senî ke şima zî vînenî, muqaveleyê heqanê domanan yê Miletanê Yewbîyayeyan Seba ke şima rewşanê winasîyan de azad bicûyê, heqê şima yê kultur û ziwanî girewto binê têmînat. Dewletê ke nê muqaveleyî îmza kerda, Xo tena bi nê çiyan sînor nêkenî. Domanê ke nê dewletan de cûyenî eşkenê ziwanê xo bi awayêko azad qisey bikerî û seba ney çi elzem bo înan soz dayo ke ca biyarî. Înan qerar girewto ke domanî deyîranê ke ci ra hes kenî vajî, kayan kay bikerî, resman virazê. Seba ke domanî beşdarê çalakîyanê kulturî û hunerî bibê çi lazim bo, mecbûr ê amade bikerê û seba nê heme çiyan soz dawo yewbînan û muqaveleyî îmza kerd. Verê nê çiyan de şima zanê embazênê? Înan girewto binê temînatî ke domanê bieşkê parkan virazê, kargeyanê resman akerê, musabeqeya deyîran virazê, yanî domanî kamcî çalakeyan ra hes kenê bieşkê bikerê. Bi kilmî çiyo ke ez wazena vajî nê heme welatî seba şima ameyê pêser. Seba ke şima xo bextewar hîs bikerê, xo weş îfade bikerê, kulturê xo mîyan de biciwîyê û bi awayêko azad bieşkê her çî bikerê, xebitîyenê. Çîyo tewr muhîm zî no yo ke kultur û ziwano ke şima may û pîyê xo ra musayê bizanê û mebê xerîbê nê kulturî. Seba ke şima mîyanê aramî û rehetî de pîl bibê, nê dewletan soz dayo yewbînî ke ê do seba şima îmkanan peyda bikerê.